Li gorî peymana Lozan û Sîverê di her duyan de hatiye divê ku her miletek, neteweyek di nava Tirkiyê de bi zimanê xwe binivîse û bixîne li gorî yasayê mafê xwendina bi zimanê xwe heye. Lê dîrok derbas bû, sedsal derbas bûn li ser peymanê jî hê jî ev kêşe nehatiye çareserkirin. Ji bo ereban, her wiha neteweyên dî li Tirkiyê xwendina bi zimanê xwe mafek e û li gorî yasayê hatiye rêkxistin. Di navberê de tenê kurd nebin, zarokên kurdan nikarin bi zimanê xwe bixînin. Heta niha jî astengiyên li hemberî xwendina bi zimanê kurdî nehatine rakirin. Her çiqas sala par meseleya dersa bijarde hatibîte ragihandin, lê dîsa zarokên kurdan ji vê yekê jî mexdûr in û bi yeksanî ev mafe li ser zarokên kurdan nehatiye parvekirin. Derbarê destpêkirina demsala xwendinê hew her wiha ew kêşe û astengiyên ji bo çand û zimanê kurdî bi taybetî ji bo zarokên kurdan dihêne pêş, ji hêjayê Bariş Celalî rêveberê Hereketa Zimanê Kurdî ji Diyarbekirê dipirsim. Hêjayê Bariş gelek bi xêr hatine Kurdistan 24. Diyar e ku dersa bijarde jî nekarî kêşeya xwendina bi zimanê kurdî ji bo bi sedan hezaran zarokên kurd li Tirkiye Bakurê Kurdistanê çareser bike. Nexwe ew çi bû hatiye kirin? Spas ji bo pirsa we. Te dît we destpêkê jî bi berfirehî behsa pêvajoya zimanê kurdî yanî mafê zimanê kurdî li Tirkiyeyê we behsa wê kir. Îro zimanê zimanê netewek zimanê miletekê bi du saetên em bêjin bijarde naçe sêrî yanî dahatûya wê pêk nayê. Bi wê yekê divê em çi dikin bikin li Bakurê welat û Tirkiyeyê zimanê kurdî bi awayekî yasayî biparêzin ango di makezagonê de cîh bigire wek zimanê duyemîn ê dewleta Tirkiyeyê. Her wiha ji destpêkê yanî dibistana seretî heta zankoyan heta ku doktora û mastera jî bi awayekî berfireh perwerdeyê yanî perwerdeya zimanê kurdî pêk warê. Bi vî awayî be zimanê miletekî dê xelas be. Îro ev rewşa li Tirkiyeyê em dibînîn ku li welatê Tirkiyeyê bi zimanê kurdî perwerde nîne. Tenê du saet heye ew jî bijardê. Îca Wezareta Perwerdê ev maf dema proseya aştiyê de da lê belê hem kurdan hem saziyên kurdan hem partî rêxistinên kurdan hem jî dewletê di wî warî de Miletê Kurd, gelê Kurd agahdar nekirin. Yanî vê gayê jî pergala qedexekirinê, pergala asîmîlasyonê yanî qedexebûna zimanê Kurdî di nava gel de bi awayekî, bi rêjeyekî zêde derbasdar dibe. Yanî gel hîna jî dizane ku ev zimana dema ku tu biaxifî an tu aliyê rêxistineyeke tundî an jî daxwazeke te siyasî heye. Bi wê yekê divê em ji bo rewş normal bibe yanî Him saziyên sivîl ê zimanê kurdî him jî partî rêxistinê kurda di vî warî de hişyariyê bidin miletê kurd. Hêjayê Bariş anha konferansê rojnamevaniyê rêxistinên çand û zimanê kurdî heye li Diyarbekirê ka em bi hev re guhdar ken, paşan pirsên xwe digel hewe berdewam ken ji kerema xwe. Zimanê me rûmeta me ye. Du du metnê me yên daxuyaniyê hene. Em ê bi hevala re parve bikin. Metnekî me kirmanckî, metnekî me jî kurmancî ye. Metna me ya kirmanckî bi raya giştî û çapemeniyê re mamoste Şukran ew ê parve bike. Niha mafê gotinê em ê bidin mamoste Şukran. Fermo mamoste. Ewro Tirkiye û Bakurê Kurdistanê de termînê perwerdeyê seranê 2022, 2023 dest pê keno. Seke 99 sereyê ke heta nika vîyart gedeyê ke mayê û pê înan tirk nîyê, bi taybetî zî bi milyonan gedanê kurdan rê heqê perwerdeyî bi ziwanê kurdkî nêbîyo heqê qanûnî. Do gedeyê kurdan reyna wendegehanê Tirkîya de bi polîtîkayanê asîmlekerdişan heqê perwerdeyê bi ziwanê kurdkî ra mahrum bimane û bêro helênayîş. Do nê wendegehan de heme daraxanê perwerdeyî de perwerdeya bi ziwanê tirkî gedanê kurdan ser o bêro ferzkerdiş. Goya tay reformê şenikê ke heta nika warê ziwanê de ameyê kerdiş zî bi metodanê cîya-cîyayan vernîya înan yenê girewtiş. Siyaseto fermî babeta ziwanê kurdkî de dirîtî keno. No welat de 84 milyonî merdimî ciwîyenê. Tewir tay hîrê ra yew bi eslê xo kurd ê. Reyna Tirkîya de semedo ke perwerdeyê bi ziwanê tirkî bêro dayîş, berdibistanan ra heta unîversîteyan milyon û 500 hezarî mamosteyî hetê Wezaretê Perwerdeyî ra ameyê wezîfedarkerdiş. Labelê semedê Labelê semedê bi milyonan gedeyanê kurdan termîyê perwerdeyîyê serranê 2020, 21 de tena mamosteyêk semedê termîyê perwerdeyîyê ziwanê kurdkî de tena 79 mamosteyî ameyê wezîfedarkerdiş. Eke rast e zî heqê perwerdeyî. Baş em dê dîsa vegerîne ve ser vê mijara giring ku xwendina bi zimanê kurdî li Tirkiyê hê jî astengdar e. Meseleya demsala nû ya xwendinê li Tirkiyê û kêşeyên ku li pêş ya çand û zimanê kurdî ne, Hêjayê Bariş Celalî mêvanê min bû ku weke rêveberê Hereketa Zimanê Kurdî ye. Hêjayê Bariş, me hûn qut kirin, qusûrê nenêrin. Dixwazin li ser mijarê dîsan bisekinin, meselen saziyên zimanê kurdî li Diyarbekirê pêşî niha we guhdarî kir ku bi zazakî jî peyama xwe weşand. Yanî mafekî destpêkî ye ku zarokên Kurdan li Tirkiyê ku bi sedhezaran e, bi milyonan Kurd serû 25 milyonan li Tirkiyê Bakurê Kurdistanê dijîn, hê jî mafekî seretayî destpêkî lê xwedan yanî pê nedane, ew jî xwendina bi zimanê Kurdî ye ji bo zarokên Kurdan. Yanî hûn vê yekê çawa dinirxînin weke hereketa zimanê Kurdî hewa çi ji bo rakirina van astengiyan kiriye li ser zimanê Kurdî? Îman Xan û destpêkê de we behsa hin peymanên navnetewî kir ya Cenevê çi jê Neteweyên Yekbûyî di wî warî de divê miletê Kurd vê bizane yanî siyaseta Kurdî vê bizane. Gorî wan peymana kêmnetewe wan mafa yanî xwedî wan mafan e. Tirkiyeyê di hiqûqa navnetewî de xefikeke wiha aniye serê Kurda yanî Kurda wek ne wek kêmnetewe dibîne wek Ji du netewan ku ew netewe ku anîne Komara Tirkiyeyê ava kirine yanî wek unsûreke eslî dibîne. Ji bo vê yekê jî di qada navnetewî de ew mafê ku ji bo kêmnetewa di warê ziman de çi ji em di warê bîr û baweriya de hene, qada navnetî di warê hiqûqî de û pirsgirêkeke wisa çêdibe. Tirkiye ev xefika bi zanebûn kiriye. Îca Kurd li ser vê mijarê nasenin yanî di qada navnetewî de Li ser vê xefikê nasekinin. Me çi kiribû me serî wek Hezkurd me serî UNESCOyê dabû me gotû ku Tirkiye şirîkê we ye di UNESCOyê de lê van erkê xwe bi cîh nayîne. Yanî erê Kurda wek netewekê ku yanî ew pêkhateye ji yek ji wa pêkhateye ku Komara Tirkiyê ava kirine lê di warê ziman de çi guherinek tune û baveyekî yasayî jî çi mafê zimanê Kurdî an jî parastina zimanê Kurdî tune. Di wî warî de Miletê Kurd divê çi bike? Yanî bi saziyekî an jî bi partiyekî na bi reflekseke netewî, bi reflekseke bertekeke giştî divê ev kêşe çareser bibe. Me çi kir? Neteweyên Yekbûyî li New Yorkê sala 2007 rûniştina 107emîn de hin biryar dabûn ne ji bo kêm netewan, ji bo miletê xwecihî, binecî. Yanî Kurd li welatê xwe li ser axa xwe Binecî ne. Yanî ji em bêjin cografyeke din an jî li aliyekî din nehatine. Destpêka dîrokê de heta rojê li ser axa xwe ne. Di wê rûniştina 107emîn ya Netewên Yekbûyî de behsa hin mafên miletên xwecihî dike. Ew çi ne mesela? Çi kesayetek, çi malbatek, çi jî cemaetek ji neteweyeke dinê be dema ku daxwaza em bêjin perwerde bi zimanê dayikî yan jî zimanê zikmakî bike, ew dewlet mecbûr e ku wê daxwazê bi cîh bîne. Baş e, hêjayê Bariş diyar e desthilata Tirkiyê çi ya pêştir be çi ya niha be nakevîte jêrbarê cêbecêkirina peymanên navdewletî. Ji bo her kesê jî maf bide, diyar e heta niha ji bo Kurdan nedaye ku mafekê bingehîn e. Mijar ne ev e ye. Bi re'ya hewe ya ku aniha propakindeyê bûtke ji bo wergirtina desthilatê CHP û dest û darên wê ne. Eger hat û desthilatê bigire dest, bi taybetî her çar bendên yekemên destûrê, tak ziman û tak ala û tak netewe, îmkan tê de ye ev e bihêne guhartin gelo? Heyf û mixabin tiştekî wisa xuya nake ji ber çi hûn ê bibêjin dewleta Tirkiye her çiqas û desthilat bê guhertin sîstem û mantiq û pergala wê heman e. Yanî îro ne em bêjin aliyê hikûmetê de belê rast e 2010 û 11 12 bi avayekî hikûmeta AKP bi HDP re rûnişt îradeyek nîşa da bes hûn dizanin ew pêvajo têk çû. Piştre ew jî vegerî ser qodên Kemalîzmê. Îro opozîsyona Tirkiyeyê jî di wî warî de mesela maseyan şeşan dibêjin. Ew jî îradeyeke wisa nîşana de. Di vir de divê Kurd teqez yanê taybet Kurdên Bakur çi ên em bêjin kêjan partî rêxistin cemaet û bawerî dibin bila bin bila vêya bizanibin. Ne îradeya vêga li ser erk e ne jî opozîsyon di wî warî de guherînek yan jî nîşaneya guherînekê nîşana de. Vir de em ê çi bikin? Divê Miletê Kurd taybet li Bakur vê bizanibe. Em tim wek Hezkurd dibêjin ziman niştiman e. Ger ziman bê parastin niştiman ji her parastê dimîne. Heger em refleks û bertekek bi giştî nîşan nedin, guherînek di warê yasayî yan jî di warê makezagûn de nîne, lê armanca miletê Kurd dibê baweyekî yekdeng ew be ku zimanê Kurdî hem di makezagonê de cî bigire, wek nimûne li Êraqê zimanê Kurdî bi yasayîş tê parastin û zimanê fermî duyemîn e. Him jî miletê Kurd vêya pêk bîne ku bibe zimanê perwerdeyê dibistana seretî de heta zangoyê wek zimanê perwerdê bête dayîn ku dahatûya zimanê Kurdî xilas bibe. Bi rastî jî mijarekî gelekî giring e lê ji ber kurtiya demî nikarim zêdetir gotinê hewe bistînim. Hêjayê Barij Celalî, Rêveberê Hereketa Zimanê Kurdî gelek spas bi hîvî me xebatên hewe encamê bigirin. Hûn her hebin.